Rojava, Viji, Darfedana Rojava. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Sala 2011 vir ve şerê navxweyiyê li Sûriyeyê binpêkirina mafê jiyanê yên bi milyonan kesan, derbûna neçarî, binpêkirina mafê mirovan yên giran û qeyrana cudakariya piralê afrandiye. Di vê proseyê de gelê Kurd ê li Rojava dijîn, bi tekoşîna xwe ya dijî Daişê û çeteyên mîna wanên çekdar û radîkal ne tenê hebûna xwe, ewlehiya herêmî û navnetewê jî parastine. Pergala rêveberiya civakî û siyasî ya ku li Rojava derketiye holê li ser binaaxa rêveberiyeke demokratîk, piralî û beşdariya li ser esasê vekheviya ziman, dîn, bawerî û nasnameyê hatiye avakirin. Pergala rêveberiya ku li Rojavayê saz bûye, di civaka navneteweyî de bersiveke reva dît, wek tecrübeyekî girîng hat nirxandin ku li ser Sûriyeyê çareserkirina aştiyane û kanûnî pêkan e. Lêbelê piştî hilweşandina de facto û fermî ya rejîma Esed, hikûmeta demkî ya dibin serokatî Ehmed El-Şara da hat damezrandin, pratikên dewletê yên desthilatdar, yêkrengî û vederkirinî da dest pêkirin. Êriş, işkence, kuştirên girseyî û derbûna neçariya ku Elewî, Durzî û herî dawî jî gelê Kurd hedef digire, bi awayeke zelal nîşan dide ku li Sûriyeyê pêvajoyeke tundî û derqanûnî daye dest pêkirin. Bi êrişên dawî yên li ser Rojavayê armanc dikin ku statuya kanûnî û siyasî ya li Rojavayê jî holê rakin, rasterast gefan li mafên jiyanê yên sivîlan dikin û mixabin ev yek ihtimala mayîndekirina aştiyê li ser Sûriyeyê qels dike. Li gorî danezana gerdûniya mafê mirovan, çarteya neteweyên yekbûyî, peymannameya navneteweya mafên medenî û siyasî, peymannameya navneteweya mafên aborî, civakî û çandî, hemû gelên cîhanê xwedî mafê diyarkirina çarenivîsê, xwedî mafê xwenîneriya azad, xwedî mafê misogerkirina hebûna xwe ne. Bêguman mafên gelê Kurd yên li Rojavayê jî dibin parastina navneteweyî de ye. Em divê destnîşan bikin ku di navbera avakirina aştiyeke mayînde ya li Tirkiyeyê û misogerkirina mafên gelê Kurd yên li ser Sûriyeyê dijîn de hevgirîdaneke rastarast heye. Lêbelê em wekî rêxistinê mafê mirovan û hukûqê, parastina mafê mirovan û denkbilindkirina me ya li dijî êrişên li Rojavayê berbariya me ya aştî û wekheviyê ye. Her wiha em qedexekirina xwepêşandan û meşên aştiyane, destwerdana bê pîvaniyê hêzên ewlehiyê, sepandina serederiyê xirab û rêkarên binçavkirin yê dijî gel, parêzvanên mafê mirovan, rayedarên hilbijartî û parêzer û serokê baroyê em şermzar dikin. Di vê çarçovê de em bang raya giştiya navneteweyî, dewlet û saziyên navneteweyî yên ku li ser Sûriye Rojava xwedî bandor dikin, divê ku li hember êrişên li ser sivîlan û binpêkirîn mafê mirovan yên etnîkî, dînî yên li Sûriyê bêdeng nemînin. Divê li ser bingeha hukûqa navneteweyî de ji bo parastina statuya kanûnî û siyasî ya Rojava gavên bi bandor werin avêtin. Divê konseya ewlehiyê ya yekîtiyên navneteweyî, yekîtiya ji bo komkujiyên li dijî sêvîlan ku bên sekinandin, demildest hemû mekanîzmayên navneteweyî yê parastinê tevî herêma dij firînê çalak bikin. Divê komara Tirkiyeyê ne bi rêxistinên selefî yên radîkal ên wekî HTŞ bi rêya diyalogê li gel Kurd yên Sûriyê dijîn re ji bo avakirina aştiyeke mayînde piştgirî bide. Bi awayeke samîmî û zelal divê ji bo vîna gelê Rojava rêz bêgirtin. û divê bê zanîn ku parastina çaresera demokratîk û statiya kanûnî ya Rojava yek ji şertên bingehên yên xurtkirina aştiya li Tirkiyeyê û ya herêmê ye. Em rêzdarî ji raya giştî radgihînin ku em ê bibin parêzvanên hukûqa navneteweyî ya mafê mirovan, serveriya hukûqê û mafê aştiyê
ول سوریه و هرمی جبو آواکنا آشتیه که ماینده پیک بی امی حول بدن کو الکو بنبارین خوین حقوقی و جواکی بیننجه